Gundê Çîplax li Qoserê. Ev gund li rojhilatê Qoserê dikeve li dor 45 kîlometra. Wek hûn zanin Qoser li bakurê Kurdistanê ye. Ji 110 mal yan xaniyan pêk tê û nişteciyên gund nêzîkî 1000 kesî ne. Gund hemû ji êla necaran e, ji pêvî sê çar malan, ew ne necarî ne û karê gundiya çandiniyê dikin, çi genim, çi pembo, çi garis û hin çêlek û pez jî xwedî dikin. Xwediyên bawernama jî lê hene û gelek xwendevanên zanîngeha jî hene. Girek mezin li başûrî gund heye û goristana gund li ser gir e û ji 20 salî û vir de xaniyê nû li gund nehatine avakirin. Ji ber ku ê ava dike diçe li Qoserê xanî dikire û li wir bi cî dibe. Ev hinek agahî bûn li ser gundê Çîplax yê bi ser Qoserê ve. Spas ji we re.